Bajarvanê Mêrdînê Ahmet Türk, bajarvana Wanê Bediya Özgökçe Ertan û bajarvanê Amedê Selçuk Mizrakli bi xebatkarên çapemeniyê re hatin bahev. Her sê bajarvan 19 Tebaxê ji aliyê Wezareta Karê Hundirê Tirkiye ve ji kar hatibûn dorxistin. Her sê bajarvanan îdiayên bihêceta hebûna peywendiyên bi Partiya Karkerên Kurdistanê re heye û dirav bû derên cuda şandîne red kirin. Ahmet Türk beriya çend rojan hem belge weşandin ku dema qayyuman de gelek diyarî û xerçkirina diravan bo Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û hin wezareta re hatiye dayîn eşkere kirîbû. Ahmet Türk dibêje min ji Erdoğan hevdîtin xwest lê ti bersiv nehat dayîn. Her wiha di civînê de Ahmet Türk ji kardorxistina bajarvanan wekî darbeyekî siyasî binav kir. Geçmişte söylediklerimizin Demin berê bi taybetî ji bo gelê Tirk zêde giringiya gotinên me nebû. Lê îro bi kesên baweriya wan bi demokratiyê heye, kesên sosyalîst, kesên xwedî wîjdan, em dixwazîn vê siyasetê mezin bikin û em dixwazîn aştiyê bibînin. Bi kurtî eger hîviya me neba, îro me siyaset nedikir. Bajarvana Wanê Bediya Özgökçe Ertan her wiha ew parêzerê ji bo dengê Amerîka axivî û got ev biryar ne biryarekî hukukî ye û wiha got. Meşru, yasal, bütün haklarımızı kullanacağız. Em hemû riyên reva û hukukî bikarbînin. Em hemû kesan davetê piştgiriya xwe dikin. Ev pirsgirêk tenê ne pirsgirêka HDP ye. Pirsgirêka demokrasî, hukuk û pirsgirêka hemû cîvakê ye. Eger îro ev qayyum bê bingeh tenê tê ekdarkirin, ev biryarana bi hesanî ji bo CHP û partiyên din jî dibe ku werin kirin. Herî dawî şaredarê Amedê Selçuk Mizrakli ji got bi biryara erkdarkirina qayyuman rêya çiyat vekirin. Eger hukuk nebe rêya edaletê wê demê rewşa Tirkiye dê xirabtir bibe. Menbotanî, Deng Amerîka, İstanbul.